ڕێڤەبەریا گەشتیە بەڕەڤانیا شارستانی ئامارە ڕێدانێن ئاگربەربوونێ لێ هەرسێ هەیڤێنبووری و سێ ڕۆژێن جەژنا نەورۆزێ بەڵافکردن. ڕاید بێوەرە عەبدولعەزیز بەرپرسێ بەشێ ڕاگەهاندن و پەیوەندیان ڕاگەهاند لێ سێ هەیڤێنبووری 153 ڕێدانێن ئاگربەربوونێ پەیدابووینە و 24 کەس ژی بووینە قوربانی. مانگê ek ta evroke 153 rîdanê sotinê hatine tomarkirin şilayê rêveberiya beravaniya bajêrê Duhokê. 11 kesa giyanê xwe ji dest daye, ne hişwan hatine sotin, du jî hatine xendiqandin, 13 kes hatine birîndarkirin, pitiriya 10 milyar dînarê Iraqî zarar û ziyan peyda bîne. Amara rêveberiya beravaniya bajêrê Duhokê rojanê cejna Newrozê tinê da 15 rêdanê sotinê hatine tomarkirin şilayê me ve. Pênc ji wan nav senterê parêzgeha Duhokê bîne ku hawlatî çûyne seyranê û amirê dikare vê helayîne hel ji egerê hindê rêdanê sotinê peyda bîne. Mastirên rêdan li rojanê Newrozê hatine tomarkirin kargeha Kapambî li qeza Zaxo hatiye sotin ku hemî bingehê beravaniya bajêrê li Zaxo rêveberên wê ve, efserên wê ve, karmendên wê ve pişikdarî kontrolkirina vê kargehê da kiriye ku pitiriya 10 deftera zarar û ziyan vê kargehê ketîne û pitir 1700 tanê pambî hatine qurtalkirin şilayê rêveberiya beravaniya bajêrê Zaxo ve. Gut vê kontrolkirinê da sê kes hatine birîndarkirin, êkî şwan polîsê me biye, du jî karmendê kargehê bîne sivîkî heve hatine birîndarkirin. Her wisa dihî ku rêdaneka mezin peyda biye li Sîkel Esrî li Baroşkê ku bingehê nizariye a girvemrandinê û bingehê gelî û bingehê Baroşkê pişikdarî kontrolkirina vî agirî da kiriye. 20 kes qurtal kirin bi rêka trombêla me a taybet bi rêka trombêla Silem ve her wisa tîmên me qurtalkirinê pişikdarî divê kontrolkirina agirî da kiriye ku bi rêkê xwe taybet ev hawlatiyê nav van şiqa da hemî birîne servanî û twêrê da bi rêkê taybet bi rêka Silemê hemî qurtal kirîne û înay nexarê çi zararê giyanî nebûn. Tinê afretek ya emelîkirî bû gêj bibû înaxarê ew jî ya selamet e. Her wisa trombêla îsafê jî li binîl cihê rêdanê amade bû. Her karmendekê me, her karmendek, her hawlatiyek li wêrê demê tenge nefes bû çê biba, yekser tebxîr bû çê dikir û oksîjîn dayê hemî kes bi selamet ji vê rêdanê derketin. Her wisa qesfa Tirkî ku ev sala da heyva ek ta ku evroke da 16 qesfê pitiriya 16 qesfê deverê hatine kirin şilayê firokên Tirkî ve ku zarara ku ziyaneka maddî tinê hebiye, zararê giyanî nebîne ku pitiriya van qesfa li nahya Şêladizê bûne û li nahya Kanîmasê bûye û li çiyayê Garey û dewroberên wê ku li nahya Şêladizê bûye egerê ava sê gunda bête birîn. Her wisa li hindek raz û hindek bîstana zarar û ziyan vê keftîne